Derbarê ev tabloyên taze nûyê ev ê zirav ev ê sistematîka taze ciwan hatine pêşkêşkirin bi rastî xelkekî gelek ev rûke seredana rêveberiya me ye kirî. Em şê bijin proses wekû bi hîratî 1500 muamele teqdîrî texmînî hatine birêvebirinê. Bo trompêlên taybet qonaxa yekê ye. Jimarek hatî ew ê wextê bêtin Jimara xwe bi nav bikitin û dîsan jî bo tabloyên taybet ev ê bi ser ve çûyî û ê hez jî hebidin ev ê ji awayekî asayî daxwaz kirin û pêşkêş kirin. Qonaxa duê dê bo teksî û kirêya wan bidin ev ê tabloyê bêjin sor her wasa û bo trompêlên barhilgir jî. Ew ji ber qerebalixê heke em hazir in vê xizmetê pêşkêş bidin ku tevlî hevbûn dirust nebidin û taybet ew kesê ku daxwaz dikin çin ji derveyî welatî çimkî tablo pîtên latînî Têde dirust kinê. Li îdareya serbexwe ya Zaxo jî tê ev prose kefte cîbecî kin. Her wisa li Akrê jî qonaxê min dê kefte di warê cîbecî kin. Da ku qerebalix li ser rêveberiya me nête dirust kin û xelkê me gele hatina çûnê neketin. Çimkî proseya siyasî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê li çarçoveya vegera min dê wezareta navxwe ew e hemî dema asankarî hebin bo kêm hatina çûna xelkê, kêm mezaxtina deravî ji aliyê wan. Jimarêt Ewropî li hêjta çi biryarêt fermî nehatine bên tomarkirinê. Berî çendekî ez barim serjimêrek bi van trompêla hate kirinê. Derxistek bon hatiye dirustkirinê, nav û nîşan, jimarê wana, cihê akincî bûn ew bo babetên emnî gelek mefahekî mezin hebû. Wan xwe jî ya baş bû. Ku heke derfet hebû anaya xwe dê bên bi xwe tomar kin, biryar bêtin. Hêjta biryar nehatîne ku ev trompêlên Ewropî bêne tomarkirin.